Heta nûke gelek xelk çaverêy kes û karên xwe ne ew ên bi destên daiş hatîne girtin û ta nûke bê serûşîn in. Li bajarê Mosilê gelek xelk dihatine girtin bi tohmetên cuda cuda. Beşekê wan ta nûke di bê xeber in. Sereray vê çendê ku daiş bi êkcarî kotayî pê hatiye di nava bajarê Mosilê de. Zikra Meter deyka pênc zaroyan e û hevjînê wê efser bû di nava supayê Iraqê de. Ji ber vê çendê hate girtin ji layê çekdarên daiş ve û ta nûke çi pêzanîn li ser nehatîne dîtin. يوم 27 11 يوم الاثنين الساعة 10 بالليل. Roja Duşemê 27 ê meha 11 li demjimêr dehê şevê dergehê me hate qutan. Êkser hêrişî ser mala me kirin. Hatine jûr û debance kire serî da û milê wê girt. Gotê derkeve. Min gotê di kê ve bin? Gotine min bi Xwedê em çi lê nakeyn. Belê bêguman ewan radestî kesekî kiriye ku ziyanê gehîn tê. Em çi jê nizanîn. Her sala 2016 ve heta nûke em nizanîn yê miriye, sax e, girtiye. ما قدرنا انه نسوي اي شيء. Em nikarin çi bikin, çi ji destê me nayê. Hêriş li me hat kirin. Bi çek ve hatine jorê û babê min birin. Em bêbehir kirin ji dîtina wî. Xwedê heta nûke ez gelek bîriya wî dikim. Deybabên bêserûşîna wesa diyar kirin ku hikûmet gelek xemsariyê dike di evî biyavî de û heta nûke çi moçên fermî bo bêserûşînan nehatîne derkirin. Ez daxwazê ji hikûmetê dikim ku li kurê min bigerin û kurên hemû hêjaran ew ên wendayî. Em hemû dixwazin vegerin ser malên xwe û ev halê piraniya xelkê ye. فاحنا نناشد الحكومه. Em daxwazê ji hikûmetê û Heyder Ebadî dikin bo me çarekê bibînin û bi vî awayî nabît. Kurê min pênc zarokên wî hene. Hindeka pitir hene. Ji ber vê çendê em dixwazin çareseriyekî bo vî babetê hebît. Ji ber ku nabît her wesa bît. Dê hête zanîn ku li serdemê çekdarên daiş gelek kes hatine destgîrkirin di nava bajarê Mosilê de û beşekê wan di gorên bikom de hatine diyarkirin. Belê beşê here zor ta nûke çi zanyarî li ser nehatîne dîtin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.